destê gulfiroşa îro dît xweş sorgulek. Da ku bênkim têr bibînim ez li bendê mam gelek. Min dipirsî ku bi kir bim dê bi çendî be biha. Ev hezar sal e li bendê me heya roja niha. Ez dizanim pir biha ye belkî hem payê cîhan, belkî mizgîn e ji bo wê Hindistan û sed Îran. Ez ku yek carek wê bênkim dê fida kim rûh û can, bes xelata dîtina wê milkê Şah Nûşîn Rewan. Got bihayê wê ji hew çendî bizan pir mestir e, textê kes ra nabe mizgînî digel Şah Nadir e. Lewnemûşê wê ji nexşê çîn û maçîn çêtir e, belgûşax ew kesk û sor in lê kulîlka wê zer e. Sorgula destê egît e, her biha wê xûna sor, dê gulê bênke kesê ku ala rengî hilde jor. Me ji bona vê gulahan daye xûna sorgevez, di cîhan da nîne bo wê tu hempa û tu evez. Ez di sala 1938 de li parêzgeha Bitlîsê navçeya Xelatê gundê me yê Pirxûsê ku navê wê anha Ova Qişle ye. Di havîna wê salê de di dema serê genimdirûnê ez hatime dinyayê ji dayik bûme. Navê bavê min Di wê çaxê de bavê min neçûbûye hecê, hinek xwendina wî hebûye, Feqî Îsmaîlê Hevêdî jê re digotin. Piştî wî çû hecê, îcar gotin Hacî Îsmaîlê Hevêdî. Navê diya min jî Besê ye. Ez di wê salê de ji ku ji dayika xwe bûme heya bûme heft salî, Di binê parastina diya xwe û bavê xwe de hatime xweyîkirin digel wan birayê xwe. Birayê min, birayê min ê mezin navê wî Salih bû paşê çû hecê bû Hacî Salih. Piştî wî birayê min Ehmed ew jî çû hecê bû Hacî Ehmed. Birayê min Şemseddîn, Ferxreddîn, ez û birayekî min ji min piçûktir Mihemed em şeş bira bûn. Ez ji ber ku birayê ê pênca bûm, di binê parastina diya xwe û bavê xwe de bawer bikî bi delalî hatime xweyîkirin. Piştî ku bûme heft salî min li ba bavê xwe dest avête xwendina Qur'ana pîroz. Min salek li ba bavê xwe Qur'an xwend. Bû bihar ez çûme gundekî ji gundê me wê de navê wî gundî Tepevang e. Pismamê me jî tê de hebûn. Li ba seydayê xwe Şêx Mihemed Sidîqê Tepevangî û Norşênî him bi Tepevangî tê naskirin him bi Norşênî. Min dest avête xwendinê, min xwend. Ez di sala 1946 de. Min 45 li ba bavê xwe Quran xwend, 1946 ez çûme Tepevangê, min li ba seydayê xwe bi kurê wî yê mezin Mele Abdullah ez bûme hevaldersê wî, ez û kurê seyda em her du hevaldersê hev bûn. Di mina mala wan de seydayê min dersa min da heya sala 1964 a min pirtûkê xwe yê erebî qedand û sala 1966 a min îcaza fetwa, destûra fetwayê ji seydayê xwe wergirt. Yanî ku ez êdî bûme alim, bûme mela, ez dikarim fetwa bidim, Dînê ola îslamê hînî xelqê bikim û dozê di nava xelqê de li gora şerîetê ez ewan doza çareser bikim. Lê dema temenê min gihîşte 20 salî ango di sala 1958 lewra ez 38 de hatime dinyayê dema bû 58 Dibe 20 sal, di wê çaxê de min dest avête nivîsandina helbesta, helbest ewil cara yekemîn di wê salê de min nivîsand, min ew sal sê helbest nivîsandin. Sedema nivîsandina helbesta jî bayê. Şeydayê Cîgerxûn li min da, ê Melayê Ceyrî, ê Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra, Eliyê Herîrî, lê zêdetir ê Şeydayê Cîgerxûn. Lara wê çaxê dîwana Melayê Ceyrî li ba me hebû, lê feqiyê me ku diçûne binê xetê dixwendin li wê derê, dihatin helbestê Şeydayê Cîgerxûn dianîn digotin, Kêfa min jî zêde dihat ku behsa welat dikir. Şeydayê Cîgerxûn digot behsa Birca Belek ku kiribû, behsa Kurda kiribû, behsa Kurdîniyê kiribû. Kêfa min zêde dihat, min digot xwezî Ez jî bibûma helbestan, min jî helbest binivîsanda. Lê di beriya nivîsandina helbesta de dema salê min gihîşte 14, hezkirina welatê Kurd û Kurdistanê di dilê min de hêşîn bû, çêbû û di dilê min de cih girt şax veda. Ez 14 salî bûme heya îro ku niha temerê min 77 salî me, derbasî 78 bûme. Di sala bûme 14 salê heya niha ez li pey vê rêçê bûme, li pey vê doza pîroz bûme. Stenbol mam, li Enqerê, Mêrsîn, Edene min neh meh deh mehê xwe bi wî awayî qedand. Ê min dî nabe, êdî ez neçar bûm. Di wê navê de ceza jî ji min re hat. Sê sal û neh meh ji bo alîkarî Ceza dane min. Min cezayê xwe da temyîzê da Yargîtayê ez çûme Enqerê. Di wî nabe ez rabûm derketim çûme Başûrê Kurdistanê. Min çûyîna xwe Başûrê Kurdistanê de rêya xwe nivîsandiye. Roja yekê Êlûnê ez derketim ji Amed. Berê xwe da Başûrê, pişta xwe da bû Serhed. Ez siwar bûm otopoz, çome Mardîn Miseybîn. Giham Cizîr Silopî, derd û kulê min revîn. Çûme mala Remezan, bûme mêvanê Haşem. Xortê zana û camêr, ez di şevan mam li cem. Îdî ema wisa min nivîsandiye heya heft sal ku ez çûme Zaxo, ji wê çûme Dihok. Ji wê derê çûme Hewlêrê, ji piştî derbasî Rojava bûme, wisa min nivîsandiye heya ez vegeriyame hatime mal. Îca dema ku di sala du hezarê de ev lêborîn ango efwa ku hatiye navdan dibên ya Rehşan Ecewît derket, min xwest Ku ez werime welatê xwe vegerim. Xirbe Xezal gundek hebû, Salihê Revê tê de hebû. Ew bi qasî birê min zêdetir li min bû xweyî. Gundekî dîsa serdestî wî Çolbostan Ehmedê Hacî Çolî jê re digotin miriye, Xwedê rehmê lê ke. Gelek li min bûne xweyî, Kurd li min bûne xweyî, min xwedî kirin li Qamîşlokê. Mala bavê Edbaqî, Ebdulbaqî, gelek heval li min bûne xweyî, Mehmûdê Ebabekir, birayê wî gelek li me bûne xweyî. Êdî min daxwaz kir, min got ez ê vegerime welatê xwe. Dema me daxwaz kir, me birine Hişîçayê, li Hişîçayê em du şeva mane nezaretê de, me anîne mehkema Qamişlokê, dadgeha Qamişlokê, Anî hat 600 wereqeyê Sûrî ceza da min, 600 wereqeyê Sûrî jî ceza da pîreka min bermaliya min. Li wê derê me cezayê xwe jî razand û ku me derxin. Biryar dan ku me di Misêbînê de derxin. Lê bes qaymeqaymê Misêbînê ji ber ku nasnama maliya min tune bû, Êdî ji ber wî qasî me dîsa vegerandine Hesîçayê. Em 14 roja mane di girtîgeha Hesîçayê de. Piştî wî me şiyandine Helebê ji bo konsoloslixa Tirka ku li wê derê bû, ji bo konsoloslix rêyek ji me re bimîne. Em heft roja mane di daîra El Hicre wel Cewaze yanî pasaport daîra pasaporta. Em heşt roja mane tê de têlefûn dane Şamê. Şamê ku bavêjine hepsê heya miamla wan temam bû. Min bermaliya min Qudret, keça min Keşer, keça min Axîn, kurê min Mihemed Zana, Keşer pênc salî bû, Axîn çar salî bû, Mihemed Zana jî du salî bû. Em çar meh û nîva mane di hepsa Helebê ya merkezî de. Dema ku ez derketim, zarokên me jî piçûk bûn, hemî mane li vê derê. Ew jî mane li vê derê bê xweyî, wisa man û em çûn, em vegeriyan hatin. Me dî ew jî mezin bûne, ew jî ji xwe re kar û xebatê xwe dikin. Jiyana min awha derbas bû. Pirtûkên min ê çapkirî anha pênc heb in. Yekê wî çîrok e, Evîna Bê Tixûb. Evîndariya keç û xortekî ye. Min ji pirtûka hildaye û lê zêde kiriye. Û çar heb jî helbest in. Dîwana min a yekemîn navê wê Xelat e. Ya duyemîn Evîn û axîn e, ya sêyemîn rewşen e, ya çaremîn civat e, ango civata helbestvanê Kurdistanê li Amedê li ber çemê Dicleyê hatiye çêkirin, yanî xiyal e. Eger dîlber bide destûr ji bo dîlê evîna xwe. Dixwazim ku bibêjim ez ji bo naske ka ez kî me. Şev û roje ji bona wî bi fîxanim dikim qîrên. Birîndarim ji bona wê bi ramanê xwe xanî me. Di şopa rêç û helbestan. Wekî bilbil dixûnim ez. Di şopa rêç û helbesta ya li pey şopa cizîrî me. Bi şanazî dibêjim ez ji bo Seydayê Cîgerxûn ez im suxte ji bona wî ye. Sed silav bona Xuda min. Min bidî divê rojan şoreşa pir mezin me çêbûye wa li Kurdistayan. Diyar e helbest dema çiqas meriv di tengasiyê de be ew qas dikare helbest bi wateyekî giran û bi xweşik binivîsîne. Ev helbesta hanê min li Rojavayê Kurdistan di nava Hişîça û Qamişlokê de çêkir. Ez û pîreka xwe em di dolmîşekî de bûn ji Hişîçayê dihatine Qamişlokê. Ji ber ku em qaçax bûn li Sûriyeyê Em diketine paşiya dolmîşê, em di paşiya wê de rûdiniştin, bo kes bi me re xeber nede, em neyêne naskirin, hikûmat û polês me negirin. Em ji xwe re di paşiya dolmîşê de bûn, dihatine bi alê Qamişlokê de, pir zêde em di tengasiyê de bûn, dilê min teng bû. Welatê biyanî bû, dewleta biyanî bû. Welat bi xwe biyanî nebû, ax axa Kurdistanê bû. Lê sed mexabin di binê dagirkeriya dewletê biyanî de bû. Em jî qaçax bûn li wê derê. Zarokekî me dehmeyî lawikê min Mihemed Zana ku niha li Mûşê dixwîne, Tasa serê wî ev şilika serî zû hişk bûbû. Çûbû dixtor diya wî biribû dixtor, dixtor gotibû divê heya zarok nebe sal û nîvî ew şilika serî hişk nebe. Dema zarok di beriya sal û nîvê de şilika serî hişk bibe Tasa mejiyê wî fire nabe, mejî jî ku mezin bibe wê ew tasa serî li mejî giraniyê bike, wê zor bide rehê serî ihtimal e ku kurik dîn bimîne. Îca em çûne Hisîçayê bi wasta hevala, hevala anîn hatin tomografiya serê wî kişandin. Ji bo ku em bîne Qamişlokê nîşanî dixtorê mejî bidin. Ka tiştek tengasî di mejî de, rehê mejî de çê biye çê nebiye. Îca ku eger tengasî çê bibiya, em neçar dibûn me bibira li Şamê emelî bikira. Li Şamê jî me nikaribû biçona, ne ez ne diya wî, em qaçax bûn. Îca zêde em di wê tengasiyê de bûn. Sebra me bi wî zarokî dihat. Em jî li welatê biyanî bûn. Îca ku eger zarok me nizanibû wê dawiya wî bibe çi, êdî ez di dolmîşê de bûm, min dolmîşê de di nava Hesî Çay û Qamişlokê de ev helbesta ha nivîsand.